Ev demek dirêje ku aboriya Tirkiye qeyraneke mezin re rûbûye. Laliyekî ji ber hilwesana bilind, laliyê din jî seyra negatif ya kêmbûna faîzan, zêdebûna deynê derve, rewşa krîtîk ya euro li hember dolar û rakêşiyên siyasî bandoreke neyînî li ser welatiyan dike. Gelek welatî dibêjin êdî ew ê terka Tirkiye bikin, ji ber ku nema dikarin debara xwe bikin. Buradaki en ufak bir kira 5.000 lira. En ufak azami. کەمترین نرخی کرێخان و 5,000 لیرەیە لە کاتێکدا موچەکە کەمە ئێمە ناتوانین هیچ شتێک بکڕین ئەو موچەی ئێمە وەری دەگرین بە یەک کاتژمێر تەواو دەبێت و دەڕوا کاتێک سێری ئابووریە وڵاتە دەکەم ئەبینم پاشەکشەی کردو بۆ 10 ساڵ پێش ئێستا. Li gorî amarên fermî deynê Tirkiye di dawiya meha hezrana sala 2022 de 451 milyar û 200 milyon dolar e. Mehane faiza vî deynê jî zêdetirî 30 milyar dolar e. Li gorî aborînas û şarezeyên babetê faiza vî deynê giran biriya enflasyon û zammên têne kirin ji berîka welatiyan derdikeve. Welatî jî li hember vê rewşê neçarin û bigilî û gazincin. Biz işte geçmişte hiçbir yağ kuyruğuna, şey kuyruğuna falan bu tüp kuyruğuna falan... Vê hikûmetê digot di salên borî de welatiyên diketin rêza av û tûpên ocaxan hebûn. Niha em dinêrin civak dîsa dirê zêde ye. Xelk bi rastî jî birçî ye. Pereyê welatekî çi qasî bêqîmet be, welatî jî ew qasî bêqîmet dibin. Feqîr feqîrtir, dewlemend jî dewlemendtir dibin. Ev hikûmet divê biguhere, çare ev e. Li gorî amarên fermî heta dawiya meha tebeqeya sala 2022 Tirkiye bi 144 milyar û 417 milyon dolaran hinar de 206 milyar û 399 milyon dolaran jî hawirde pêkaniye. Ji ber ku Tirkiye hinardeya xwe bi euro, hawirdeya xwe jî bi dolar pêktîne, kêmbûna bihayê euro li hember bilindbûna dolar jî dike ku Tirkiye di hinardeyê de berhemên xwe erzan bifroşe. Kirîna berheman ya ji derve jî biha bikire. Ev jî dibe barekî din yê curreya bacê ya li ser pişta welatiyan. Amarên fermî yên ku têne ragihandin metirsiya li ser welatiyên li Tirkiye hêzê dike. Amarên derbarê hilewesan, faiz, bêkarî, star, hinarde û hawirdeyê de. Welatî bigilî û gazincin ji ber jiyana biha ya rojane û bangêl hikûmetê dikin. Da ku pêşî li ber qeyrana aboriyê bigire û rewşa wan ya aboriyê jî baştir bike. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.